Belê bînerêt Var Media di niha de ez li bînayê parêzgeha Duhokê me weke diyar evro dest bi dabeşkirina parçezeviyan hate kirin ku behra pitir ji van parçezeviyan ji bo zîndaniyê siyasî bû. Niha mêvanekê min heye ew jî nûnerê zîndaniyê siyasî li parêzgeha Duhokê dê çend pirsyarekan arasteyê bikin. Eger me behsî evro ke bikey ku parçezevî hatine dabeşkirin Çend zîndaniyê siyasî mifadar bûn? Ev rike 175 zîndaniyê siyasî mifadar bûn. Barabtir kî bûn evêt ku wergirtî yanî emrê wan kengî derkevbû? Emrê wan hindek xweş wan 2010 were derketî evêt paşmawêt em fala wecbê dî fonarin ev şeş heft salekî emrê wan jî derketî. Çend diş wana mayne? Yêt mayn gelek hejmareka baş a may. Teqrîben çend? Hezaran e. Prosa duê yan wecba duê di kengî hene dabeşkirin? Ev nêzîkî çar prose hatine dabeşkirin çar cara. Em bawer nîn ku ayîndekê nêzîk de dê ev êdî jî hêne qere bikin. Em daxwazê ji hikûmeta herêmê dikin ku ayîndekê nêzîk de ev ê mayî jî parçet edî bû bêne dabînkirin û îmtiyazatê wan jî bêne dabînkirin. Çunku zîndaniyê siyasî ew kesên ew ê rojê di ber tengav de giyanê xwe bextkî tûşî derdeseriya bûn, eşkence dabûn, zîndana bûn. Em daxwazê ji hikûmeta herêmê dikin ku bi awayekî baş berexedina zîndanê siyasî. Di mahîk axiftin ya varê ye.